Heta ku hûn dikarin li ser axa welat bimînin, dernekevin ji ber ku koçberbûna we ji Kurdistanê dibe sedema guhertina demografîk yanî ev e. Rastî ev e. Di van çend rojên dawiyê de we dît hejmarek ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ji ber girtina deriyê fermî yê Sêmalka Pêşabûr xelk bi qaçaxî hatin, bi riya qaçax hatin. Qaçaxciyan bêhtirî milyonek dolar di nava 10 rojan de ji wan standin û derbasî vî alî kirin. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî mala wan ava xwedî li wan derket lê dibêje edî ji niha û şin ve riya qaçax jî hate girtin edî pêşwaziya wan kesan nakin ku bi qaçaxî derbasî roj avayê Kurdistanê dibin. Grafîkek me ji we re amade kiriye derbasbûna xelkê Rojavayê Kurdistanê ji bo Başûrê Kurdistanê ye. 700 kes di hefteyekê de derbasî Başûrê Kurdistanê bûne hemû qaçaxî derbas bûne bêguman ji ber ku derî girtiye her kesekî jî di navbera 100 heta 200 dolarên Amerîkî de daye qaçaxciyan. Ev tenê di nava hefteyekê de lê em behsa bêhtirî hefteyekê dikin yanî behsa ji girtina deriyê Pêşabûr Sêmalka eger tu bihesibînî gelek xelk hatine vî alî destpêkê hejma pereyekî zêde ji wan distandin. Roja 11 meha yekê 2021 yanî vê mehê hikûmeta Iraqê ya artêşa Iraqê 62 welatiyên Sûrî li ser sînor girtin ku bi qaçaxî derbas bûn. Heta niha em nizanin li ku derê ne û çi hatiye serê wan. Lê di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de jî du derî hebûn berê yanî niha girtîne. Yek deriyê fermî ku çûn û hatineke zêde gelekî têra çêdibû deriyê Sêmalka ye. Sêmalka li aliyê Rojava jê re dibêjin Sêmalka, li aliyê Başûrê Kurdistanê jê re dibêjin Pêşabûr, hinek nav lê dikin Fîşhabûr. Li deriyekî din jî heye ew jî deriyê li Welîd e. Ew derî Vê dawî hûn dizanin dema ku deriyê Pêşabûr Sêmalka hatibû girtin, bi awayekî awarte îstîsnaî deriyê Welîd hate vekirin, xelkê ku li vê derê asê mabûn di wî derî re derbasî wî alî bûn, xelkê ku li Rojavayê Kurdistanê asê mabûn di deriyê Welîd re derbasî Başûrê Kurdistanê bûn. Lê niha ew derî jî girtiye. Roja 15 meha danzdan 2021 bi fermî deriyê Sêmalka Pêşabûr edî hatibû girtin. Çima hatibû girtin? Hûn dizanin me gelekî behsa wê yekê kir. Ji ber ku li aliyê Rojavayê Kurdistanê ciwanên şoreşger bi keviran, bi molotofan, bi daran êrişî Fêşxabûr yan jî Pêşabûr kirin. Ev alî jî neçar ma ji bo parastina sînor wî sînorî bigire. Ew sînor heta niha girtiye. Em nizanin kengî tê vekirin, çawa tê vekirin, wê li ser çi esasî wê bi çi merc û şertan were vekirin. Lê vê ji were bêjim ji bo ev zanyarî li cema be li Başûrê Kurdistanê û li Iraqê 250,000 xelkê Sûrî, koçberên Sûrî dijîn. Ji wan 97% li Başûrê Kurdistanê dimînin. Ji wan 90% Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne. Yani hema bêjin nêzîkî 240,000 Kurdên Rojavayê Kurdistanê li vê derê li Başûrê Kurdistanê dimînin. Piraniya wan hikûmeta Kurdistanê alîkariya wan dike. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî alîkariya wan dike. UN zêde xwedî li wan dernakeve. Ji ber ku UN xwedî li wan dernakeve hûn dizanin me dîbêt çêkir, me program li ser çêkir. Dî gelek dibistanê li kampan û li derveyî kampan ji ber ku UN alîkarê nake mixabin hatine girtin bêhtirî 40,000 xwendekarên zarok yên ku diçûne dibistanê ji xwendinê bêpar mehrûm mane.